Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pesn her ji wî Allahî re bin ku Rebbê alemê ya. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpeyê rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelî temaşevana gel xwişk û birayên hêja Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Dîsa ji Qurana pîroz kîtaba Rebbê alemê qanûn û nîzam û anayasa ku Allah Teala ji me re şiyandiya heta qiyametê ku bibe hakim Bibe qanûn. Sûretê Fussilet ayeta sihî. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne qalû rabbunallahu Muhaqqaq ew kesê ku gotibin Rabbê me Allah a. Kesê ku bê Rabbê min Allah a. Yanî ji Allah pê bes ti kesî Rabb qebûl nakim ji xwe re. Û sima piştre isteqamû xwe li ser dînê tewhîdê xwe rast kiribin. Yanî emr û fermanê Allah Teala anîbine cih. Ha vanê wilo tetenezzelu aleyhimul melaîketu Melaîket li ber mirinê nazilî ser wa dibin û halo ji wan re dibêjin Ella texafû Ji vê mirinê netirsin, wela tehzenû û xemgîn û mehzûn nebin li ser ehl û malbata xwe ya ku we bi şûn xwe bihiştî. Û ebşîrû bil cenneti letî û mizgîn ji we re bê, mizgîniya wê cenneta ku kuntum tuadûn ji we re hatibû sozdan ku Allah Teala soza wê, peymana wê ji we re dabû, mizgîniya wê cennetê ji we re bê. Melayket li ber mirinê nazilî cem wa dibin û di ber mirinê de vê tiştî ji wa re dibêjin. Û vê jî divê nehnu ewliyaukum fil hayatid dunya em di heyat û jiyana dinyayê de em weliyê we bûn, hafizeyê we bûn, me we muhafaze dikir, em dostê we bûn, em hevalê we bûn û we fil axiretî û di axiretê de jî em hevalê we ne, em dostê we ne. Heta hûn bikevine cenetê de. Û welekum ji we re heye fiya di wê cenetê de ma teştehî enfusukum tişta ku dilê we bixwazê. Û welekum fiya ma ted'ûn û çiqa tiştê ku win talebe bikin, çiqa tiştê ku win daxwaz bikin ji we re tê de heye. Dilê we herê çi di cenetê de heye. Tiştekî ku wele dilê we heriyê de û peyde nebê nîne. Tişta ku win bixwazin Ji we re heye. Melayket evî tiştî ji kê re dibêjin? Kesê ku gotibê Rebbê min Allah a û xwe rast kiribê, îstîqamet. Yanî li ser rêya Allah Teala ku şanî me kiriya Quran û hedîsê meşiya bê. Ferzê Allah Teala tiştê ku emr kiriye anîbê cih û tişta heram û qedexe xwe jê dûr kiribê. Nuzûlen ev hatiye hazirkirin mî ev cennet û ev tiştê xweşî min Xefûr û Rehîm ji teref wî Allahê ku yî Xefûr û Rehîm a. Xefûr yanî guneha efû dike bawermenda û Rehîm a rehma xwe li bawermenda dike. Naxwe divê ku ji Allah pê ve em tu kesî dinê ji xwe re Reb qebûl nekin. Yanî ji xeyrî Allah ê ku dawa Rebbîtiyê dikin divê em Rebbê we ne weke Firewnê Misirê got ku ez Rebbê we me, Rebbê we yê herî bilind im. Her wextî hene. Ê ku dawa Rebbîtiyê û dawa îlehtiyê dikin hene. Mana Reb yanî ê ku bê ez ê mezinatiyê li we bikim, ez ê emr û fermana hakimiyetê û yonetimê ez ê ser serê we çêbikim. Her tim ji xeyrî Allah hineke din derdikevin ku vî daweyê ji xwe re dikin. Haydî dibê ku em wana Reb qebûl nekin, em wana îleh qebûl nekin, em ji wan re bê la îlaha, tu îlaha qebûl nakim îllallah ji Allah pê ve. Kaîdî gotina kê ya herî gotina xweşik û spehî ya. Wa men ehsenu qewlen. Ma kî daha xweşiktir û spehîtir a ji hêla gotinê ve? Yanî gotin ji gotina vî kesî maya kê daha xweşiktir heye? Mimmen ji vî kesê ku daa îlallahî dawa însana bike bal îbadetê Allah Teala tewhîdê bi tenê ve û emîle salîhen û emelê salih kiribe û qale bêje innenî minel muslimîn û muheqeq ez ji wan kesê musliman im yanî ez teslîmê ji Allah Teala re me. Yanî gotin ji gotinê viya xweşiktir nîne. Gotina her û xweşik spehî ya wî kesî ya ku dawa însana bike ba la îlahe îllallah ve û emelê salih bike û bêje ez ji muslimana me. Ez ne ji kafira me. Ez ji muslimana me. Naxweş vê dirê hate fêmê divê ku em dawa însana bikine ba la îlahe îllallah ve. Yanî ji Allah pê ve ji ti kesî dî re taat û îbadet û teslîmiyetê nekin. Û em emelê salih bikin, emelê salih yanî tiştê ku Allah Teala li ser me ferz kiriye em bêne cih û em bê wela ez ji mislimana me yanî ez teslîmê ji Allah Teala re me. Wela testewîl hesenetu wele seyîetu. Qencî û neqencî nabine yek. Hesen tişta qenc, seyî tişta xerab û pîs. Qencî û neqencî nabine yek. Îdfa billetî hiye ehsen. Neqenciyê bavêja, def bika bi ya herî xweşik. Mîsal, xedeb heye, sebir heye. Sebir tiştekî xweşik e, lê qehr û xedeb ku mov biqehrê ew tiştekî pîs e. Yanî gava belakek hat, tiştek qewimî, yan tê xwe qeherênê yan tê sebir bikê. Ê xedeb, qehr, tu xwe biqeherênê bêhna xwe teng bikê, ev tiştekî pîs e. Lê tu sebir bikê, ev tiştekî qenc e. Êna xwe em ê wê ne wê xedebê, em ê wê neqenciyê bi çi bavêjin? Bi sebrê. Mesela cehalet heye û bêhnferehî heye. Cehalet tiştekî neqenc e. Bêhnferehî, helîmtî, bêhnferehî tiştekî qenc e. Em ê wê cehaletê, em ê bi bêhnferehiyê em ê bavêjin. Mesela efûkirin heye û got tu bê ez ê neqencîkê pê bikim. Yanî gava yekî neqencîkek te kir ya tê wî efû bikê ew qencî ye. Yan tu jî tê neqencîkê pê bikê ew tiştekî ne baş e. Êdî em çi bikin? Em efwê bikin. Yanî her tim tişta neqenc em bi ya qenc bavêjin. Gava te wilo kir Te neqencî bi tişta xweşik te da alîkî, Feîze lezî beyneke we beynehu edawetun, tê mêzênê ewê ku navbera te wî de neyartî heye, ke'ennehu welîyun hemîm, bi we dostekî wilo samîmî, bi we dostekî rast ji te re. Yanî. Lê belê we ma yuleqqaha, van xisleta nakin, Îllellezîne seberû, îlla yê ku ehlê sebrê bin. Û ma yuleqqaha, dîsa leqayî va tişta nayên yanî va tişta nakin, îlla zû hezzin ezîm, ê ku pareke wî ye mezin di xêrê de hebe, ne ku ê xwedî pareke mezin bê û ne ku ê xwedî sebir bê, naxwe vî tiştî nake. Ve imma yenzegenneke mineşşeytani nezgun Ya Muhammed heke ji teref şeytan ve tiştekî berê te jê guhere yanî ne ji pêxember re dibêje yanî ji me re aleyhissalatu vesselam dibêje û ji pêxember re jî dibêje dibê heger ji teref şeytan ve tiştekî berê te zîviran ji ya qenc Nehişt got va qenciya bike. Festeiz billahî xwe bi Allah Teala muhafaza bike ji wî şeytanê recîm. Bê eûzü billahî mineşşeytanirrecîm. Innehu huves-semî'ul elîm. Muheqeq Allah Teala hemû tiştî dibihîze û hemû tiştî zanê. Ve min ayatîhî dîsa ji ayet û nîşanê Allah Teala na el-leylu wen-nehar şev û bi ro. Şev û ro ayetê Allah Teala na. Weşşemse welqemer, roj û heyv, ew jî ayetê Allah Teala ne. La tescudû lişşemsî we la lilqemerî, neçine secdê ne ji rojê re û ne ji heyvê re. Yaw ji rojê re ji heyvê re neçine secdê. Naxwe ji kê re hene secdê? Wescudû lillahillezî xeleqehunne. Hene secdê ji wî Allahê ku ew roj û heyv xuliqandiya. În kuntum iyyahu te'budûn, heger hûn dixwazin ji Allah tenê re îbadet bikin, naxwe ji Allah re hene secdê. Yaw ji roj û heyvê re necine secdê. Ê ku roj û heyv çêkiriye ji wî re hene secdê. Ê ku roj û heyv çêkiriye. Yaw xaliqê roj û heyvê tu wî nas nakî. Tu wî mezin qebûl nakî ji xwe re tu ji wî re naçî, tu ji roj û heyvê re çê secdê. Ma ne bêaqilî û ehmeqîtî ye. Kafirê niha jî wilo ne. Misliman nemay cahilê nezan jî. Eqqa sineet û teknolojî û makîne û cîhaz û felan bi destê kîjan însanî hatibe çêkirin, heskê misliman bê heskê kafir bê. Û axleb jî bi destê kafira hatiye çêkirin. Ev sinetê niha. Ha berê temenê wa, bingehê wa, eslê wa alimê mislimana avêt bûn. Êdî got vî 200 salî mislimana dev ji dînê xwe berda û li pey kafira çûn êdî kafira ew kîtabê wa yê ilim ê got va Sinata tê dina hemû ji xwe re birin û kafir ji xwe re ser şixulîn û misliman mane wilo. Yanî bingeha zehfê va sinata alimê misliman e ê hezar sal berê, 700 800 sal berê alimê hingî wext wextê ku nivîsandinê bû. Piştre êdî ji ber kîtabê wan Ev sineet hindo hindo pêş ve birin. Ya ew dibê kafira ev sineet çê kiriye. Û êdî ji kafirana diçin îbadet dikin. Yanî kafira dikine mezinê xwe dikine îlahê xwe. Ya tu çima ji wî kafirî re îbadet dikî? Tu wî dikê mezinê xwe tu qanûna wî tênê. Yê ku ew kafir çê kiriye ku Allah Teala ya. Yê ku ew nimet ew sineet daye ji wî re îbadet bike. Fe in istekberû eger xwe qurre kirin, kubarî kirin, yanî îbadet ji Allah Teala re nekirin, fellezîne inde rabbîke ew ê ku li cem Rabbê te ne, yanî melaîket, yusebbîhûne lehu ji Allah re tesbîha didin, yanî ji Allah re sicûdê dikin, limêj dikin, billeylî wennehar, bi şev û ro. Û wehum la yes'emûn û ti carî jî nabetilin û nawestin. Ve min ayatihi ji ayet û nîşanê Allah Teala ne enneke terel arza tu dibînê ku erd Xaşîeten, erd zip û ziwa ya, hişk û hola ya, geya û şînayî û kulîlk û dar tê de nînin. Feîza enzelna eleyhel maa, wextê ku me êdî av yanî baran bi ser de nazil kir, ihtezzet, ew erd hereket dike û werabet, wilo dinepixê û bilind dibe bi wê baranê. Innellezî ehyaha, ha ew Allahê ku erda mirî, zip û ziwa, sax kiriya, lemuhyîl mewta, ew ê miriya jî sax bike, innehu ala kulî şeyin qedîr, muheqeq Allah Teala hêz û qeweta wî li ser hemû tiştê heye. Innellezîne muheqeq ew kafirê wekû yulhîdûne fî ayatîna ku ayetê me red dikin înkar dikin la yexfewne aleyna ew nikarin xwe ji me veşêrin ew nikarin xwe ji me xilas bikin em ê cezayê wan bidine wan. Mesela Allah Teala di vê de de eşkere eşkere dibêje kesê ku ayetê me red bike, înkar bike ew ji me winda nabin, nikarin xwe ji me veşêrin yanî em ê cezayê wan dine wan. Mana wê çi ye? Kesê ku vê kîtabê, ev ayetê Allah Teala vê Quranê qebûl neke ew dibe kafir Allah Teala wê wî ceza bike. Efemen yulqa finnarî xeyrun Ma ew ê ku werê avêtin di agirê cehenemê de çêtir a? Em men ye'tî amînen yewmel qiyameti Yan ew ê ku roja qiyametê werê wilo bi emniyet di ewleyiyê de bê ji ezabê cehenemê ewle bibê. Kî ji wa xêrtir a? Ê ka bêjin. Ew ê ku werê avêtin di agir de çêtir a? Ya navê ku roja qiyametê were û di emniyetê de bê, di ewleyiyê de bê, ji wî agirî î di emniyet û selametiyê de bê. Kî çêtir a? Helbet ê ku di ewleyiyê de bê ew çêtir a. I'melû ma şi'tum, tişta hûn dixwazin bikin. Ev ayet dibe i'melû ma şi'tum. Tişta ku hûn dixwazin bikin. Çi qencî çi xirabî hûn çi dixwazin wê bikin. Mana wê çi ye? Ev tehdîdek e, tehdîd. Ya tu çi dikê bike. Tu dixwazê qenciyê bike, dixwazê xirabiyê bike. Mana wê çi ye? Tê cezayê xwe bûnê. Mana wê ne ew e yanî ku tu neqenciyê jî bike yanî tu bibê kafir jî ceza ji te re nîna. Mana wê ne ev e ya. Allah Teala gotiye hûn çi bixwazin esl hûn in bikin. Yanî tu dixwazî îmanê bêne tu dixwazî bibe kafir. Yanî tu îmanê bênê jî tamam û em tu îmanê newênê jî tamam. Yanî em te ceza nakin tiştekî wilo nîna. Tamam dibê esl tu wî. Dibê heqî ji dem Rabbê te ya. El hequ min Rabbîke. Allah Teala dibê heqî ji dem Rabbê te ya. Femen şaa felyumin we men şaa felyukfur. Kesê bixwazê bila îmanê bênê Kesê bixwaze bila bibe kafir. Tamam wilo dibêje lê mana wê nawe yanî tu bi keyfa xwe yî yanî tu kafir jî bibe ceza ji te re nîna. Mana wê ne ev a. Yanî tişta tu dixwazê bika wextê ku tu neqenciyê bikê em ê te ceza bikin. Yanî ez weke niha tu dikevê sinavê de. Ya rast jî heye ya xelet jî heye. Tu dixwazê ya xelet îşaret bika, tu dixwazê ya rast îşaret bika. Ya gava tu ya rast îşaret bikê tê puanekî zêde stênê. Gava tu ê xelet îşaret bikê tê puanê kêm stênê. Newno. Erê esil tu wî tu kîjanê îşaret bikê. Lê mane wê ne ew e ku tu ê xelet jî îşaret bikê ê wê te qezenç bikê sinavê puanê mezin bidine te. Niha mane wê ne ev a. Êdî hineke nezan derdikevin ya ê dibêne Xwedê Teala serbest kiriya gotiye kî dixwaze bila îmanê bênê û kî dixwaze bila îmanê newênê. Yanî tu îmanê newênê jî tiştek li ser te nîna. Tiştekî wilo negotiya. Neka me zena. Niha em ê ayetekê bêjin. Suretê Kehf ayeta 29. Rabbê alemê dibê we qulî li heqo min rabbîkum. Ya Muhammed ji wan re bêje heqî ji dem Rabbê we ya. Ya û heqî ji cem kê hatiye? Ji cem Allah Teala hatiye. Tişta ku ji cem Rabbê me Allah Teala hatibe ew heq a. Ya xwe ev Qur'ana ku hatiye heq a. Xeyrê Qur'anê Ev qanûnê beşerî hemû batil in. Êdî femen şaa felyumin we men şaa felyekfur. Kesê bixwaze bila îmanê bêne, kesê bixwaze bila bê kafir. Êdî nego yanî gava bibê kafir jî ceza jê re nîne ew jî çê cennetê. Na, deka dewama ayetê bêje, Înna a'tedna lizalimîne naran. Muheqeq me ji zaliman re yanî ji kafira re me agirê cehnemê hazir kiriya. Ehata bihim soradîquha hawîrdorê cehnemê wasetim kiriya. We in yestexîsû eger ku avê bixwazin hewarê bikin bê ka avekê yuxasû bîmain wê aveke ji wilo ji wan re ênin kelmuhlî aveke weka risasê helandî demirê helandî ku yeşil wucuh rûyê wa bişewtênî. Bi'se şerab, ev vexwarineke pîs e ji wan re, we sa'et murtefeqa û hevalekî pîs e ji wan re. Mezin, ê ku bibe kafir ev ceza jê re heye. Lê innellezîne amenû we amilû's-salîhatî, lê ê ku îman anîbe û emelê salih kiribe, inna la nuzî'u ecre men ehsene amela, ê ku emelê xwe şik û qenc bike, em emelê wî winda nakin, naşewtênin, haûlaîka vanê wilo, lehum cennatu ednin, Baxçeyê Ednê ji wan re hene û tecrî min tehtiyel enhar di binê wan re çem diherikin. Ha, mana wê ev e. Ya ew dibê Xwedê Teala kafir çêkirina. Tamam Allah Teala însan ma Allah Teala wî ne bi kafirtî çêkir. Negotiya ez ê te bi kafirtî ên me dinyayê êdî tu kafirtiya xwe dewam jî bikê. Ceza ji te re nîne. Weke însanekî reş tê dinyayê, hineke spî têne dinyayê, hineke esmer têne dinyayê, hineke sor têne dinyayê, hinek hene pora wa şayîk a, hinek hene pora wa a gustîlkî ya, hineke hene pora wa reş e, hineke hene pora wa sor a. Allah Teala wa wilo têne dinyayê. Ne wilo? Hinek hene kin in, dirêj in, zeîf in, qelew in. Ne wa xwe wilo çêkiriye, Allah wa wilo çêkiriye. Em nikanibê çima û ne hal û ne. Çima tu jî weke min ne dirêjî, çima tu ew bêjî, çima tu ne weke min kirtî. Em nikarin wilo bêjin. Lê însanê kafir ne got Allah Teala gotiya min tu bi kafirtiyê anî dinyayê na xwe bibe kafir ceza ji te re nîna. Mana wê ne ev a. Ew ji xwe re peyre wê dawiyê wî rengî, wî kirasî li xwe dike. Yan xwe bi dînê heq yê îslamê digirê yan xwe bi dînê batil ê kufrê digirê. Divê mana Xwedê kafir çêkirina. Temam Xwedê Teala însan, kaînat hemû çêkiriya. Ma negotiye min tu bi kafirtiyê aniye dinyayê êdî kafirtiya xwe dewam bike. Weke ana însanekî qelew bê, însanekî zeîf bê, însanekî dirêj bê, kin bê. A nikarim jê re bê ma çima tî dirêj î, çima tî kin î, çima tî zeîf î, çima tî qelew î. Yaw Allah Teala wî dirêj aniye dinyayê. Ne wî xwe dirêj kiriya. Allah Teala wî zeîfokî yan kinik yan qelew aniye dinyayê. Çavê wî nizam çawan in, bêvna wî çawa ye, pora wî çawa ye, a gustîlkî ya, a şayîk a. Allah Teala wî wila aniya. Lê Allah Teala hemû însanê ku ane dinyayê negotiya Min tu bi kafirtiya anî dinyayê êdî kafirtiya xwe dewam bika, kîtaba min qebûl neke, pêxemberê min qebûl neke, anayasa min, şerîeta min qebûl neke jî ez ji te naxeyîdim, ez ê te kime cenetê de tiştekî wilo negotiya. Bêbextiya bila Allah nekin. Mesela digo Suretê Kehf ayeta 29 Bêje ya Muhammed heqî ji cem Rebbê we ya. Deydî kesê bixwaze bila îmanê bêne, kesê bixwaze bila bê kafir. Heqî yanî ev qanûn, ev anayasa ji cem Allah Teala hat. Deydî kesê bixwaze bila bi vê anayasayê baweriyê bêne, kesê bixwaze bila bibe kafir. Kafir yanî bila red bike, înkar bike. Mana wê ne ew e gava te înkar kir êdî ceza ji te re nîne. Mesela deydî dewama ayetê dibe înna a'tedna lizalimîne naran. Ê zalim yanî ê kafir re Ku înkarê bike me agir hazir kiriya. Wek ana tu dikeve sinavê de. Sinavê ehliyetê bin, sinavê ez ji te re bêjim ê mektebekê bin, ê qedrokê bin welhasil sinav. Şiqê rast jî hene ê xelet. Yeke rast e û çare xelet e. Ne wilo. Tu dixwazê ya rast îşaret bike. Tu dixwazê ya xelet Îşaret bike. Ma ne esil tu yî. Ew muelimê di sinif de ser serê te ê di sinavê de. Ma karin eleqa xwe bi te bênin. Na. Tu dixwazî, mesela tu zanî ku ev rast e jî ez ya rast îşaret nakim, ez ê ya xelet îşaret dikim. Tu serbest î. Lê belê tê peyre netîca wê bibînê. Mana wê ne ew e ku êdî te ê xelet îşaret kirin tê puanekî zêde bistênê. Na. Tu bi keyfa xwe yî. Tamam ê xelet îşaret bike. Ma ne esil ez im. Belê esil ez im. Ez ê ê xelet îşaret bikim. Tamam îşaret bike lê tê puanê kêm stênê ha. Peyre netîca netîca wa îşaretkirina jî tê bibînê. Êdî li vê dinyayê ey însan tu dixwazê îmanê bi vê anayasayê bi vê qanûn û şerîetê tu dixwazê bêna tu dixwazê bêje bê ez vê anayasayê qebûl nakim. Ew heqê te tercîha te heye ser çava. Qebûl neke înkar bike bibe kafir lê belê tê cezayê xwe li vê dinyayê jî û tê li axiretê jî tê cezayê xwe bînê. Tu bê ceza namînî. Tu ketî sinavê de. Tu dixwazê xelet îşaret bika, a xelet şiqê xelet îşaret bika. Tu dixwazê a rast. Lê peyra dawiya sinavê de tê netîca xwe encama sinavê tê puanekî zeîf tê bistênî. Gava êdî min puanê zeîf da te. Nebê ma te çima puanê zeîf da me. Ma ne te gotibû esil tu wî. Tamam min gotibû esil tu wî. Lê bila te ya rast îşaret kiribane. Tê cezayê xwe bînê. Ha êdî bê ku îman anîbin. Ji wan re cennet ne wilo, baxçe ne wilo hene ku di binê wan re çem diherikin. Ha êdî Allah Teala jî di vê ayetê de dibê tişta hûn dixwazin bikin. Hema hûn çi dixwazin bikin. Mana vê çi ya? Yanî tu dixwazê qenciyê bika, tu dixwazê xirabiyê bika. Tu dixwazê îmanê bêne, tu dixwazê kafirtiyê bika. Tu dixwazê eraqê vexwe, tu dixwazê nevexwe. Tu dixwazê nimêj bike, tu dixwazê nimêj neka. Tu dixwazê xwe rût bike, tu dixwazê xwe binixumêne. Tu dixwazê zinayê bike, tu dixwazê zinayê neke. Esil tu yî. Lê belê peyre tê cezayê emelê xwe tê bînê. Kêfa te zanê. Innehu bîma ta'melûne basîr Muhaqqaq Allah Teala bi tiştê ku hûn dikin zanê, dibînê. Aha de êdî mezina dewama ayetê dibê innellezîne keferû bizzikrî Muhaqqaq wan kesê ku ev qanûn, ev zikir yanî ev kîtab red kirine, înkar kirine. Lemma caehum Çi zemanê ku ev kîtab ji wan re hat, ev qanûn ji wan re hat û înkar kirin û ji xwe we innehu li kîtabun ezîz û ji xwe ev Quran kîtabeke ezîz û bi qîmet e. La yatîhil batîlu min beynî yedeyhî wela min xelfîhî Tiştê batil ne ji pêş ve ne ji pişt ve nayênê de. Û tenzîlu min hekîmin hemîd û hatiye şiyandin ji cem wî Xwedayê ku wî hekîm e, her tiştê wî bi hikmet e û hemîd pesnê wî tê dayîn. A vanê wilo Yani temaşevana mana vê ayetê hinekî dûvdirêj e. Belê. Muheqeq ewan kesê ku kafir bûne bi vê Quranê piştî ku ev Quran ji wan re hat em ê çi bikin? Em ê wan kafira ceza bikin. Yanî em ê qanûnekê ji însanan re bişênin û ew însan jî wê wê qanûna me red bikin, înkar bikin û em ê ceza nedine wan. Wilo çêdibe? Ya bi serê we dikeve, bi serê kera nakeve. Yanî em ê qanûnekê bişênin û bila însan li ser erda me bixwe û vexwe li keyfa xwe mêzênê û qanûna me qebûl neke û em jî bihesênin, ceza nekin. Wilo çêdibe? Bi serê we dikeve? Ê ku bi serê wî bikeve ew ji heywana jî pîstir e. Deka behs bêne. Here şirketekê, fabrîqekê, îşêriyekî, devereke cihê kar, li mexazekê, li dikanekê, li luquntekê, li pastexanekê, li devereke piçûçik ku îş hebe, patronê wê hebe. Bê ez quralê vê şirketê e nas nakim, e nayên min cih. Û bila xwediyê îş patron eleqa xwe min newênê, min ceza nekê, min ji îş navêjê. Ya wilo çê dibe ya ma çiftlika bavê te ye got bi serê xwe herê bi serê xwe werê. Ka bihesibêne. Here dewlet tu dewletekê de bê. Ew dewlet serok û mezinê wê ew jî însan ne weke te ne. Wê anayasakê, qanûnekê, nîzamekê ji cem xwesteka xwe keyfa wa çi bixwazê bikine qanûn. Û bila milet wê qanûnê qebûl neke û bila dewlet be Hisênê jê re. Wê Hisênê ka me biceribênin, gundek bila rabê ser xwe. Bajarek bila rabê ser xwe. Bila bêjin em vê qanûna dewletê qebûl nakin. Ka bê ma dewlet wê çi ji wake? Wê dewlet odula madan ya qedr û meaşa bidê wa yan wê dewlet werê mala wa di serê wa de xira kê wa perçiqênê. Serê wa perçiqênê wa bikujê. Yaw ew dewlet jî însanekî weke te ya. Qanûna çêdike, gava tu wê qanûnê qebûl nekê teq te ceza dike. Lê te dibê ka em ê li ser û ew dewlet însanekî weke te tiştek nedaye te. Av ne ava wî ya, ne wî dest û çav û ling daye te, ne wî team û fêkî û vîtamîn dane te. Lê vaye însanê kafir dibê em ê û mislimanê cahilê ehmeqê nezan Dibê wela em ê li ser erda Allah Teala bixwin û vexwin, qanûna wî em qebûl nakin. Em ê ji xwe re qanûna çêkin weke layîqliqê û demokrasî û komûnîzmê û sosyalîzmiyê û bila Allah Teala me ceza neke. Ceza hilo çê dibe ya. Çima tu xwediyê îş û şirketekê bê, gava îşçiyê te, qanûnê te, quralê şirketê te qebûl nekê, çima tu wa? Ji îşê xwe, ji şirketa xwe, ji fabrîqê tu tavêjê. Tu xwediyê dewletê bê, mezinê dewletekê bê. Qanûna ku te ser serê wî miletî çê kiriya û tu jî însanekî weke wayî hey serokê dewletê. Çima gava miletê te wê qanûna te qebûl neke çima tu wî ceza dikê? Lê ey dewlet! Ey miletê ku hûn xweyî wa dewletana, wa partiyana, partiyê siyasî ku herekê qanûnekê çê dikin. Hûn hemû li erda Xwedê meydanê ji Xwedê re dixwînin. Hûn dibê em qanûna Allah Teala qebûl nakin. Em ê qanûn û nîzama hakimiyetê û yonetimê û qurala deynin. Û em ê bi ser û dilê xwe bin û ceza ji me re nîne. Çênabê wilo. Ev dinya ne çiftlika bavê we ye ku hûn ê bi ser û dilê xwe bin. Allah Teala dibê Eyehsebul insanu en yutreke suden. Qey însan hesêb dike ku î serberdayî bê bi ser û dilê xwe bê. Me wî çêkir, me wî xuliqand, me şiyande dinyayê, me dinya kire bin xizmeta wî de û bila bi ser û dilê xwe bê. Keyfa wî çi bixwazê bila wilo bike, çi bixwê, çi vexwê, çi li xwe kê, çi bikê, çi nekê, çawa bikê, çilo bikê. Yaw çê nabê, ev de ne çiftlika bavê te ye. Ava Allah Teala şikere şi bi hezar cara dibêjî. Dibê inne lezîne keferu bizzikrî muheqeq wanê ku bi vê Qur'anê kafir bûna yanî ev kîtab ev qanûn red kirina çi zemanê ku ji wan re hat em ê wan ceza bikin û ji xwe ev kîtabeke ezîz e ev kîtabeke bi qedr û qîmet e serdest e û la yatîl batîlu tiştê batil bi ser wê de nayê min beynî yedeyhî wela min xelfîhî ne ji pêş ve û ne ji pişt ve yanî ti kîtabeke ku were vê kîtabê xirakê li virê bi qulmênê nîna ne beriya wê û ne piştî wê ev 1400 sal zêdetir derbas bûya ti kesî ev kafir bi her qeweta xwe ve neyartiyê bi vê Quranê re dikin hê nikarin xetake wê çelişkiyeke wê, muxalefeteke wê, dijberîke wê bibînin. Tenzîlu min hekîmin hemîd hatiye şiyandin ji cem wî Allahê ku yê hekîm e, her tiştê wî bi hikmet û hemîd pesnê wî tê dayîn. Ya Muhammed, ma yuqalu leka, ji te re nayê gotin illa ma qed qîle lirrusulî min qeblîk. Yanî bê kafirê beriya te Ji va pêxemberê beriya te re çi gotibûn? Eynî kafirê zemanê te jî wê gotinê ji te dibêjin. Yanî ya Muhammed nebê wela ev kafir henekê xwe min dikin, min li virê diqulbênin, bêbextiyal min dikin, gotinê nexweş ji min re dibêjin. Yanî bê ji pêxemberê berê re çi gotibûn ji te re jî wê dibêjin. Sebir bike. Wa çilo sebir kir tu jî sebir bike. Inna rabbeke lezû mexfîretin Muheqeq Rebbê te xwedî efw e. Ji bawermenda re we zû îqabin elîm û cezayê wî dijwar e ji kafira re. Mêza Allah Teala hem efwa wî heye ji bawermenda re hem ezabê wî dijwar e ji kafira re. Welew cealnahu Qur'anen a'cemiyyen Heger me ev Qur'an me kiribana Qur'aneke ecemî. Yanî ne bi zimanê erebî bana. Ê ev Quran ewil hat ji miletekî ereb re. Ji bajarê Mekkeyê re pêxemberî ereb û ew qewmê wî ereb. Ê helbet divê ku Quran ne xwe bi erebî bê. Çênabê ku bi zimanê tirkî bê, kurmancî bê, îngilîzî bê, fransizî bê. Eger ku me bi zimanekî ecemî şiyandibana, Laqalu wê gotbanê lewla fussilet ayatuhu çima ayetê wê ji me re nehatine beyankirin û şîrovekirin? A'cemiyun we erebiyun Ma çawa Quran ecemî ye û pêxember î erebî ye wê wilo gotbana. Êdî qul tu bêje ya Muhammed huwa ev Quran lillezîne amenû ji wa kesê ku îman û bawerî anîbin ji wa re huden we şîfaun. Ev Quran ji ehlê bawermenda re hem hîdayet û rênîşan e û hem şîfa ye. Naxwe ev Quran hîdayeta kê dike? Ê ku ehlê îmanê bin, bixwazin baweriyê û hîdayetê bikin, ha ev Quran wan hîdayet dike û ji wan re şîfa ye. Lê wellezîne la yu'mînûne, lê wayê ku îmanê nayênin, fî azanîhîm weqrun, di guhê wan de giranî heye, yanî a ker in. Wehuwe aleyhîm ema, û ew jî Quran li ser wan a kor e, yanî fêm nakin. Haûlaîke ev kafirê wilo yûnadewne têne gazîkirin min mekanin beîd. Weke ji devereke dûr têne barkirin. Tey însanekî goyî dûr bê ho bakê de hesab ho dikê lê fêhm nake. Zanê go yek di bakê dengê hineka tê de lê fahm nake. Êdî ev kafir jî dengê Quranê çêwa lê fahm nakin. Weleqed ateyna Musel kitaba. Wellahî muheqeq me kîtab dabû Musa. Me kîtab da Musa Tewrat yanî. Fe uxtulife fîhî û di vê kîtabê de îxtîlaf hate kirin. Yanî hineka îman pê anî hineka îman pê nanî. Welewla kelîmetun sebeqet min rabbîka eger ne ji bo ku berê gotinek ji Rabbê te derbas bûya Yanî gotiya ez ê ecelê wa taxîr bikim heta roja qiyametê. Ya hesabê wa ênim heta roja qiyametê. Got ne ji wilo bana lequziye beynhum hê niha wê li dinyayê Allah Teala wê navbera wa de hukum kiribana wa jix safî kiribana. Êdî Allah Teala ezabê wa dihêle heta roja qiyametê. Ve innehu muhakkak avanê ku kîtaba Mûsa, Tewrat, red kiribin, lefî şekkin mînhu, a di tê de şek û şubhê de na û morîbin a şubhê de na. Men amile salihan felinefsî, kesê ku emelê salih bike ew ji xwe re dike. Ve men esaa, kesê ku neqenciya bike fealeyha, cezayê wê ji wê re ye. Ve ma rabbuke bi zallamin lil abid, Rabbê te ti carî zulmê li ebdê xwe nake. Inna Allahe la yazlimu misqale zerre, Allah Teala misqalê zerrê jî zulmê nake. Yanî ava ku Allah Teala hineka ceza dike li vê dinyayê û li axiretê ceza didê wa, ev ne ku Allah Teala zulmê li wa dike. Wa zulm li xwe kir. Ya Allah Teala aqil da wa. Allah Teala pêxember ji wa re şiyandin. Allah Teala kîtab û qilawuz û anayasa ji wa re şiyand. Ê ku qebûl neke ê helbet musteheqê cezayê ye. Ê naxwe musteheqê çi ye? Yani temaşevan ame bir sureti xilas kirmane baş. Îleyhî yuraddu ilmus saetî. Ilmê qiyametê ka wê qiyamet kengî rabe ew ji Allah Teala re ye. Ilmê qiyametê divegerê ba Allah Teala re ye. Ji Allah pê ve kes nizanê qiyamet wê kengî rabe. Wa ma texrucu min semeretin min ekmamîha çi fêkiyê ku ji kulîlka xwe ji wê kumikî derkeve Wema tehmîlu min unsa çi tiştê mê ku bi hemle bibe, wela tez'u çi tiştê mê ku hemla xwe deynê îlla bi ilmî, ilmê Xwedê Teala pê heye. Yanî her fêkiya ku ji kumika xwe derdikeve, her heywana mê ku bi hemle bibe yan hemlê xwe deynê îlla bi ilmê Xwedê, Allah Teala pê zanê. Yanî ne got bê wela heyja Xwedê jê nîne. Ve yewme yunadîhim Û wê roja ku Allah Teala wê bakê wan kafira, Eyne şurekayî, kanîn ew şirîkê ku we ji min re çêkirin? We digot di dinyayê de filan kes we dikire şirîkê min, we heqê hakimiyetê û qanûnçêkirinê we dikire destê wa de, we qanûnê min qebûl nedikirin, we qanûnê însanê weke xwe qebûl dikirin. Qalû ew kafir wê bêjin azennaka. Em ê ji te re bêjin, Ma minne min şehîd wela ti şahidê me nînin. Û wezalla enhum û wê ji wan winda bibe ma kanu yed'ûne min qeblu. Ew ê ku berê di dinyayê de ji wan re îbadet dikirin wê ji ber çavê wan winda bin. Ew serok û mezinê ku di dinyayê de wê ji wan re îbadet dikir roja qiyametê wê ji ber çavê wan winda bin. Û wezannu û bawer dikin Belê gelî temaşevanan. Û we zennû û êdî evan kafira bawer dikin ku ma lehum min mehîs ji wan re xilasiya û reva ji vî ezabî nîne. La yes'emul însanu min du'a'il xeyrî. Însan her tim xêrê dixwaze, qenciyê dixwaze. Bila malê wî hebe, bedena wî saxlem be welhasil her tim xweşiyê dixwaze. Lê we îza messehu şerr wextê ku êdî carina neqencî weke feqîriyê û nexweşiyê felan bi ser de hat, feyeûsun qenûtun bêhêvî dibe ji rehma Xwedê Teala. Erê. Ev behsa kafira wilo dike. Yanî kafir wilo ne. Gava nexweşî bi ser de hat, her tim bêhêvî dibe ji rehma Xwedê. Wele in ezeqnahu rehmeten lê eger ku em pê bidine zewqkirin xweşiyekê, min ba'dî zerraa piştî wê belayê messethu piştî ku bela bi ser de hat, feqîrî, nexweşî, şiddet, bela, piştî wê re îdî em xweşîkê bi ser de bişênin, leyeqûlenne haze lî ê bê wela ew bi zanebûna min e. Ew min ew xweşî bi destê xist. Ya wî niha î feqîr a, î nexweş a, î filan a. Em piştî wê nexweşiyê re em rehetiyekê, zengîniyekê em bidinê de, ê bê wela ew bi zanebûna min a. Ew min bi destê xist. Bi ilmê min bû. Û wê bêjê wema azunnu saate qaîmeten ez bawer nakim ku qiyamet rabê. Û ji xwe dibê wele in ruci'tu ila rabbî dibê heger ku wellahî ez ji Rebbê xwe vegerime ba Rebbê xwe inne lî indehu lel husna ji min re li cemê cennet jî heye. Wilo îdîa dike. Ji xwe dibê qiyamet nîne û dibê ku hebê jî dîsa dibê cennet ji me re jî heye. Kafirê niha jî vanê wilo dibêjin. Heyran dibê kafir naçine cennetê. Ev kafir derdikevin niha di va înterneta de tên dibê na dibê kafir jî wê çine cennetê. Ya çawa tu kîtaba Allah Teala tu red bikê, dînê Allah Teala, qanûna Allah Teala tu red bikê û Allah Teala tu bikê cenneta xwe de. Tiştê wilo heye ya. Nexwe here bi dewletekê re neyartiyê bika, keyfa xwe ji wê dewletê re newêna, qanûna wê, nîzama wê qebûl neke û bila ew dewlet qedro jî bidê te. Yê wilo kîjan dewleta wilo heye? Tu dewletê wilo nîne. Êdî Allah Teala dê felenuben felenunebbienne lezîne keferû em ê ji wayê kafir re bêjin bîma emîlû tişta ku kirin em ê ji wa re bêjin yani em ê cezayê wa bidine wan. Welenuzîqennehum em ê wa bidine zewqkirin min ezabin xelîz ezabekî dijwar em ê wa bidine zewqkirin. Ve îza en'amna alel însanî wextê ku em nîmetekê li ser însana dikin e'raza berê xwe ji şikrê me diguherênê yanî şikrê me nakê ve ne'a bî cenbîhî wilo tihêla xwe didê me a wilo xwe dizîvirênê. Lê ve îza messehu şerru wextê ku bela bi ser de hat fezû du'ain arîz zehf dua dikê û hewar hewarê digihênê me. Qul tu bêje ya Muhammed, Araeytum, ka ji min re bêjin ey kafirno, in kana min indillahî, ev kîtab heger ji cem Allah Teala ye, û summa kefertum bîhî, û êdî hûn jî pê kafir bûn we înkar kir, men azallu, ma kî daha bêtir dalaletê de ya, mimmen ji wî kesê huwe fî şîqaqin beîd, got muxalefeteke dûr de ya. Yanî muxalefetê bi dînê Allah Teala re dike. Ka ji min re bêjin. Ma ji vî însanî daha dalalettir heye? Yanî ev kîtab ji cem Allah Teala ye û min red dikin û înkar dikin. Ya ew însanê ku muxalefetê eşkere eşkere bi dînê Allah Teala re bike ma ji wî dalalettir û ji rêşaşîtir û ji rêderketîtir heye? Senorîhim ayatîna muheqeq em ê ayetê xwe Di pêş de, Senorîhim ayatîna, em ê ayetê xwe şanî wan bikin fil afaqî, li ezmana, we fî enfusîhim û di bedena wa de. Yanî ayetê me yê li ezmana jî, ayetê me yê ku di bedena wa de, di nefsa wa de jî em ê şanî wan bikin, heta yetebeyyene lehum ennehu'l heq, heta ku ji wan re beyan bibe ku êdî ev Quran heq e. Awelem yekfî bi rabbîka, ma ne bes a Ku Rebbê te kafî bê ennehu ala kulli şeyin şehîd. Yanî ku Allah Teala şahidê li ser her tiştî bê ma ne bes e. Yanî ya Muhammed ev kafir qebûl nakin ku tu pêxember î. Qebûl nakin ku ev kîtab ji cem Allah Teala ye. Ya ku Allah şahid bê mane bes e. Allah Teala şahid e bes e. Ela şiyar bin. Innehum fî miryetin. Ev kafir şek û şibhê de ne. Min lîqayî Rabbihim ji leqayî hatina Rabbê xwe. Yanî bawer nakin ku wê leqayî Rabbê xwe werin. Ela innehu bi kulli şeyin muhît. Allah Teala bi hemû tiştî zanê. Yanî ilmê Allah Teala hemû tişt dorpêç kiriya, ew ê cezayê kafira ew ê bidê wana. Heya wî ji kirinê kafira heya. Belê. Belê gelê temaşevana sûretê Fussîlet jî li vê dirê bi dawî bû. Elhemdulillah hemdî ji Xwedê re bê. Bimên di xêr û xweşî de. Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekat ve axiru dawana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.